Bêguman wextê deverek bîte meydana şerî, şer ter û hişka pêk ve sojîtin û yê ku dibine armanc pitir û zerer û ziyanê mezin vê dikevin gundiyê me ne û gund û gundewarê me ne. Ev ê jî bi dîtina min bi rêka dam û dezgehê yê yê medyayê û dîv çonê yê cidiyê ku hatîne kirin ewa rast bitin. Zerera hera mezin ya jîngehê û ya daristan û çol û pawan û çem û rez û baxê yê xelkekî ketî. Di vê jî de ne karekê nîye evro ke em bînîn eva eva rît detin di navbeyna leşkerê Tirkiya û gerîlayê yê PKK de belku ev kare salha salayê berdewam e û berdewam jî her ev xelkê dibîte qurbanî her bêjîn sinorê me yê têne bezandin û ya welê têtin hêdî hêdî ku cihê jîn û jiyara xelkî li wa gunda jî nemînîtin ew gundê ku heta nike mayn avedan serbarî ew nekbet û ew şer û pêkdadanê mezin ku ketîne di nav wana de.